Faşizme karşı omuz omuza. Parti Komele û Saziyên Demokratîk yên wek tevgera heftê û heştan îhade û hedeka. Di 45mîn salvegera derbeya leşkerî ya 12 îlona 1980 da li meydana Taksîma Stenbolê daxuyaniyeke dan çapemeniyê. Di rojeva wan da pêvajoya çareseriyê û destûreke nû ya sivîl û demokratîk hebû. Darbeyle yüzleşmediğimiz için. Ji ber ku Türkiye bi derbeyê re rûbirû nemaye, ji hesab nepirsî hişmendiyê derbê îro bi şevê û kiryarên cuda dewam dike. Ji bo ku carekî din derbe çenebe, lazim e dewlet bi wê rastiyê re rûbirû bibîne. Bi taybetî jî di wî heyaman ku ji bo aştî çareseriyê pirsa Kurd pêvajiyekî nîqaşî têkirin, dê hewcedarî zêdetir bi wî yekê heye. Li Aliyê li ser pêvajoya çareseriyê hevpeyvîna serokê MHP Dewlet Bahçelî ya bi rojnameya Sabahê re. Bu yek ji rojeva sereke a medya, siyaset û civaka Tirkiyê. Bahçelî dibêje Öcalan û PKK berpirsyariya xwe aniye cî ne em gihîştine qonaxa behskirina zemîna pêkvejiyanê. Bahçeli'nin temsil ettiği kesimler biraz daha yumuşak yaklaşıyorlar bu sürece. Bahçeli û aliyên kunûnertiya wan dike hinekî bi nermî nêzîkî pêvajoyê dibin. Lê bi qasî ez dizanim Erdogan jî hewl dide bi baldarî nêzîk bibe. Tevgera azadiya Kurdan bi taybet jî Öcalan hemû berpirsyariyan xwe bicihanîne. Ji xwe ez vê yekê nabêjim. Bahçeli bi xwe dibêje. Lê dewleta Komara Tirkiye û rêveberên dewletê yanê muxatebên pêvajoya aştiyê heta niha derbarê pêvajoyê de gav naavêtine, niha jî gav navêjin. Süreçle ilgili adım atmalılar. Adım atmıyorlar şu anda. Hevberdevkê HDK Alî Kenanoğlu ji Rûdawê re da zanîn ku daxuyaniyên Bahçelî jî dide nîşan ku dewlet hêj berpirsyariya xwe bicîne aniye. Devlet Bahçeli'nin bu açıklamaları. Ev daxuyaniyên Devlet Bahçeli ji bo virûşhûn de meşandina pêvajoyê giring e. Ji xwe tişta ku ew dibêje mijarên ku heta niha tevgera siyasiya Kurdan behs dikire. Belê, bi giştî tevgera Kurd, PKK jî di nav de bi hemû baskên xwe ve ji bo pêvajo rast bimeşe û bigihêje armanca xwe gavên pêwîst avêtin. Nihayê dîdor hatiye ser serarastkirinên yasayî. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi. Komisyona çareseriyê piştî demekî dîsa li parlamentoyê dest bi civînên xwe kir. Komisyon di civînên heştemîn û nehemîn da guhda nûnerên Konfederasyonên Sendîkayan û Saziyên Sermayedaran. Li ser pêvajoya aştî û çareseriyê di nav meha îlon û cotmeyê da hêvî û bendewariyên ku wê li parlamentoya Tirkiyê zemîna yasayî bê amadekirin û pêngav bêne avêtin zêde dibin. Di vê çarçoveyê da tê çavarêkirin ku di demekî Kurd da di nav da hevserok jî di nav da şandeyeke berfira ya Dem Partiye serdana İmraliyê bikin û bi Öcalan re bicivin. Lê wê komisyona li parlamentoyê jî serdana İmraliyê bike an na hêj nediyar e. Ömer Sönmez, Rûdaw, İstanbul.